تەوی ئاستەنگیەن کۆراسەریوان هات لێوەیەکێ وی ji kar û xebata xwe ya diriya Kurdayetiyê de dûr nexist ku nemuneyek ji Kurdê neştîmanperwer yê dilsozê milletê xwe bû û berovajî wê yekê wan astengiyan bêhtir wê nêzî kir ji pirsa Kurdî ya perweran e. Ebdulkerîm Bavê Yelmaz ku endamê Encûmena Navçeyî yê Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya bû, her wiha endamê Encûmena Neştîmanî ya Kurdî li Sûriyê bû. Di 21 heyva heftan sal 2013 li taxa zorava li şama paytexta Sûriyê li gel Muslih Umer endamê Polîtbîroya Partiya Çep lê Sûriyê ku di wê demê serokê Encûmena Xwecihî ya Zorava ya Encûmena Neştîmanî ya Kurdî li Sûriyê bû, ji aliyê dewriyek çekdarên rejîma Esed hat girtin û çend heyvan di zindanên şaxên ewlehiya rejîmê dema û piştre hat veguhestin ji bo girtîgeha Edra ya binavbank di nemirovatiya xwe de. Ebdulkerîm Bavê Yelmaz ji ber xebata xwe ya Kurdayetî ji aliyê rejîma Esed ve hat girtin. Lê rejîmê wekû her car behane û tometên cûr bi cûr yên nerast raserî wî kirin. Ji wan jî tevlîbûna wî ji Partiya Azadî ya Kurdî ya ku hewla bi çekdarbûnê dike, her wiha kolandina tonelekê ji bo gihiştin bi koşka komarî ji zorava, wergirtina çekan bi nirxê 20 milyon lîreyên Sûrî, çekdarkirina 400 çekdarî ji zorava û alîkariya artêşa Sûriyeya Azad ya ku li deverên Hamê û Qudsê ya dimîne ji bo ku xwe bigihînin koşka komarî ya Esed, ku ew cûrê tometan yên amadekirî bûn û dijî xebatkarên neştîmanperwer dihatin bikaranîn. Piştîborîna demekê li ser zindankirina Bavê Yelmaz ku li pêş dadgeha terorê dihat dadgehkirin, rewşa wî ya tenduristî bi awayekî zor têk çû û destê wî pûç bibû û hat veguhestin ji bo nexweşxaneya Ibn Nefîs ku neştergeriyek ji bo hatibû kirin. Lê destpêdeya yekê heyva duwazdan ya sala 2014 li heman nexweşxaneyê jiyana xwe ji dest da. Bavê Yelmaz berî wê girtinê jî gelek caran raserî astengiyan dihat û ji aliyê istixbaratê rejîma Esed dihat xwestin ji bo dîvçûnan û bi xwe dizanî ku ew armanckirî ye ji aliyê wan, lê wî ew yek paşguh dikir û tenê guh dida xebata xwe ya siyasî ku yek ji damezrînerên taxa zorava ya Kurdan bû li şama paytexta Sûriyê û ji ber ku yek ji neşteciyên wê taxê bû, êş û azarê Kurdên wê taxê dizanî û têkel bû bi xelkê re, taybetî xebatkar û xwendekaran ku baweriyek wî mezin bi hêviyên gelê wî hebû. Bavê Yelmaz ji ber xebata xwe ya neştîmanperwerî di zindanên Beas de hat şehîdkirin û herçend awayê şehîdkirina wî diyar nebû ku ji ber işkenceyê bû yan ji ber azarên girtinê ya bêtawan bû, lê bi her awayekî be ew her şehîdê gel û welatê xwe ye. Şêrîn Kîlo Ark